Merheba ji we re. Îro ez ê ji kurê xwe re çîroka kreşa Emmayê bixwînim û ez fikirîm min got belkî dayikên din jî ji bo zarokên xwe vê vîdeoyê vekin û bi hev re guhdarî bikin. Belkî ez rûpelê ku dixwînim deynim vir belkî dayik jî zarokê xwe re bixwînin. Hûn hazir bin em dest pê bikin. Tu hazirî pîrozko. Kreşa Emmayê, kreşa Emmayê tu dibînî? Kreşa Emmayê. Erê, kreşa Emmayê. Piştî ku Emma çend roja diçe kreşê, êdî bêriya wir dike. Êdî bêriya wir dike. Tu jî dixwazî herî kreşê. Serê sibeha bi piranî Nîla beriyê mayê tê kreşê û li ber pencerê radiwestê û rêya Emmayê dipê. Rêya Emmayê dipê. Nîla hevala Emmayê ye. Te fêm kir? Nîla hevala Emmayê ye. Erê. Niha Emma zarokê dî jî nas dike. Martînê piçûk pir şêrîn e. Negirî guhdarî bike. Martînê piçûk pir şêrîn e. Gava ku deya Emmayê diçe, Martîn, Nîla û Emma destê xwe jê re li ba dikin. Destê xwe jê re li ba dikin. Te fêm kir? Johan û Katarîna her tim qeşmeriya dikin. Her tim qeşmeriya dikin ku zarokê din bikenînin. Qeşmeriya dikin ku zarokê dî bikenînin. Îro jî xwe bi rengavê boyax kirine. Tu dibînî? Tu dibînî? Îro jî xwe bi rengavê boyax kirine. Erê. Erê. Mizawira kreşê Tîna ye. Herî pir ew birayê xwe yê mezin Patrick hêrs dike. Lê qet ne xema Patrick e. Lê carna Patrick dikare hêrs bibe. Wê demê ew Tînayê dehf dide. Ew Tînayê dehf dide. Dehf dide. Patrick ji Annayê hez dike. Anna her tim bûkika xwe tîne kirêşê. Anna her tim bûkika xwe tîne kirêşê. Bûkika te jî heye. Bûkika te jî heye kuriko. Dema ku Patrick bi Annayê re dilîze, hema hema ew her tim bi lîstika dayik, bav û zaroka dilîzin. Te fêm kir kuriko? Ew her tim bi lîstika dayik, bav û zaroka dilîzin. Bi piranî Emma bi Nîlayê re dilîze. Lê carina Emma dixwaze bi zarokê din re jî bilîze. Gava ku ew wiha dike Nîla ji Emmayê aciz dibe. Gava ku ew wiha dike, wilo dike, Nîla ji Emmayê aciz dibe. Û dema ku Nîla bixwaze bi kesekî din re bilîze, wê gavê jî Emma ji Nîlayê aciz dibe. Îro Emma û Nîla wele ji hev aciz bûn ku êdî şer kirin. Te fêm kir? Îro Emma û Nîla wele ji hev aciz bûn ku êdî şer kirin. Ay xewa te tê. Hindik ma. Lê li kreşê demeke dûr û dirêj meriv nikare xeyderdî bimîne. Ji ber ku li wir gelek tişt dibin. Li kreşê xwarin xwarin pir xweş e. Zarok bi dorê masa xwarinê amade dikin. Tu jî dixwazî masa xwarinê amade bikî û xwarinê belav dikin. Li kreşê zarokê mezin her tim alîkariya zarokê piçûk dikin. Emma jî her tim alîkariya Martîn dike ku ew rûn di nanê xwe bide. Emma jî her tim alîkariya Mardîn dike ku ew rûn di nanê xwe bide. Xwarina wan nan û rûn e kuro. Xwarina te jî şîl e şîl, şîl. Piştî xwarinê hemû zarok radizên. Di dema xewê de divê ew bi temamî bêdeng bin. Lê li kreşê bêdengî tiştê herî zor e. Lê li kreşê bêdengî tiştê herî zor e. Loma Emma û zarokê din dîsa jî piçekî deng dikin. Bi piste pist peyvên henekî ji hev re dibêjin. Lê piştê ku lê piştî ku henek jî nema êdî hema hema hemû radizên. Hemû radizên. Hemû tu jî raze. Temam tu jî neze. Piştî ku zarokan bi temamî bêhna xwe vedan, êdî wexta çûyîna derve ye. Oy, gava ku hemû bixwazin bi hev re cilên xwe yên li derve li xwe kin, li ber dêrî çi xirecirek çêdibe. Carna zarokê kreşê diçin kitêbxaneyê an jî muzeyê. Dema ku hewa pir xweş be, ew mêveyên xwe digirin û diçin parkê. Îro zarokên kreşê dê herin parkê. Hindik ma birxêm. Dema ku diçin binere meyzêne qemîzêne tu dibînî zarok diçin parkê. Madê xwe tirş nekere. Dema ku diçin ji bo ku zarok ji hev belav nebin, zarok li pey hev dikevin rêzê. Rêzeke dirêj. Anîta di rêza dawî de ye ji bo ku kes wenda nebe û Olle jî di rêza pêşî de ye ji bo ku rê nîşan bide. Lîstika bi gelek kesan a li parkê pir xweş e. Ji ber ku gelek tiştên xweş çêdibin. Meyzê ne? Zarok li parkê ne, Emma li parkê ye, hevala wê li parkê ye. Negilî. Roja ku zarok dane êvarê li derve bin, êdî bi kêfxweşî vedigerin kirêşê. Wê demê Anîta an jî Olle ji wan re kitêbê dixwîne. Zarok hemû dixwazin li nêzîkî Olle rûnin da ku wêneyên kitêbê bibînin. Na na. Li cihê lê cihê hemûya tune. Loma divê zarok Quban bişekine çi bû? Xewa te tê. Tamam du deqe bişekine ez ê te razênim. Ez ê te razênim. Lê cihê hemûya tune. Loma divê zarok her roj bi dorê rûnin. Sibe dora Emmayê ye. Piştî xwendina çîroka dê û bav tên ji bo ku zarokê xwe bibin. Carna Emma dixwaze yekser biçe malê. Lê bi piranî dayê û birayê piçûk dipên heta ku Emma lîstika xwe ya giring biqedîne. Li ser rêya malê Li ser rêya malê Emma behsa hemû tiştê ku li kreşê bi serê wê de hatine dike. Carna gelek xweş e ku bi dayê û birayê piçûk re bê. Lê bêguman Emma sibê dîsa diçe kreşê. Xilas, me çîrok xilas kir bê sebro. Hedê, temam em razin, em ê rakevin. Zarok ne, xew xweş, xew xweş zarok ne.